بالتایبەتی دمژارە سیاسەتê de gelekî parçebûyîne û zehmete kuldora fikrekê yan navekî bikin hev. Lê navek heye. Navek heye ku di dilê hemû Kurdan de şax û kat vedaye. Dema ew nav tê gotin hûr û gir, pîr û kal pê geş dibin, dilê wan şên dibe. Xwediya wî navê xemrevîn bêguman Leylaya Kurdan, Leyla Zana ye. Şeşê mijdara sala 1991 bû. Jineke torîn taceke kesk û sor û zer danî bû ser serê xwe li parlamentoya Tirkiyê bi serbilindî ber bi kursiyê sûndxwarinê ve diçû. Ew reng emaneta dayîkeke Kurd û temsîla welatê wê yê bindest bûn. Kesk û sor û zer li parlamentoya Tirkiyê. Ev ji bo gelek parlamenterên nîjatperest ji derbeke kêrê xedartir bû. Leylayê sonda ku hatibû ferzkirin xwar. Wê bi zimanê dayîka xwe û bi wî zimanê ku li cem Tirkan tune nebû got min ev sond ji bo gelê Kurd û gelê Türk xwend. Divê sondej bû gelê Kurd û gelê Türk xwend. Kesk û sor û zer û bi ser de jî Kurdî. Helbet bû hewar hewara wan kulm li maseyan dixistin û diqîriyan. Lê li welêt nifşek bi navê Leylayê mezin dibû. Leylaya Kurdan li Kurdistanê dibû şitleke hêviyê. Leyla Zana qîrek da li meclisa Enqera li ser devê her kesî bû. Leylayê ya xwe kir, dewletê jî ya xwe kir. Parêzbendiya wê rabû. Sala 1994 hate girtin. 15 sal ceza lê hate birîn. 10 salan di zindanê dema. Sala 2004 derket. Lê piştî wê dîsa gelek doz û gelek girtin. Ji xwe hûn zanin. Lê weke ku me got, Leylayê ya xwe kir. Leylayê semboleke din afirand. Leyla li Bakur denge, li başûr reng e, ji bo rojava hêvî, ji bo roşilat sembol e. Dema tê başûrê welêt ji malxweyan re dibêje, rawestin ev der mala min e û dide pêş. Ê helbet ew jî dibînin. û ev gul di dilê wan de dibe gul. Îro jî di lîstikeke futbolê de li tola xwe digerin. Helbet ne hêjayê mirov behsa wan bike. Ya hêja xwedî lê derketine. Kurd ref bi ref, qefle bi qefle, nov bi nov li Leylaya xwe xwedî derdikevin. Olana Leyla Zana rûmeta me ye, heta bi Bursayê diçe. û Leyla Kurdan dikîne hev. Erê, Leyla Zana qîrek da li meclisa Enqera. Erê, Leyla Zana şitlek çand li welêt bi milyonan şax vedan.